Gelo tê bêzar bûyî ji riyên veguhestinê? Dema te pir diçe li ser van riyan. Tu dixwazî di demeke kurtir de bigihêje karê xwe. Em dê îro bi te re projeyeke nû parve bikin ku hemû daxwazên te pêk bê. Hyperloop Hyperloop pergala veguhestina bilez a ku ji hêla karsaz û derhênerê Emerîkî Elon Musk ve hatiye destpêkirin. Hyperloop ji tevhevkirina lûliyên kêmfişar ên bê hewa du qereqolan bi hev re girê dide. Di hundirê vê lûliyê de kepsûlên rêwiyan heye ku bi lezeke mezin li ser tûrekî hewayî yê pêçayî tê ajotin û bi dîwarên lûliyê ve nakeve ji ber qada megnatîkê ya ku ji hêla motorek elektrîkî ve ya ku hêza xwe ji enerjiya rojê digire bi kar tê. Gelo Hyperloop çawa kar dike? Her kepsûleyek dikare 20 rêwî hilgire û kepsûlê rêwiyan dikare her sîr çirkeyan di yek rêzê de bê pirsgirêk an metirsî ku kepsûle li hev bikevin an ji rê derkevin bêne berdan. Û di navbera kepsûlan de 5 mîl dirêjahiya ewlehî jî heye. Leza Hyperloop supersonîk e û di demjimêrekê de 1220 kîlometran rêwîtiyê dike. An ku ew dikare di nav du demjimêran de navbera New York û paytexta Çînê Pekîn derbas bike û di 35 hûrdeman de di navbera Los Angelos û San Francisco. Leza wê ya navînî 962 kîlometr di demjimêrekê de û leza jorîn 1220 kîlometr. Dûrahiya di navbera San Francisco û Los Angelos de nêzîkî 615 kîlometr e û rêwîtiya bi otomobîlê ve di navbera her du bajaran de li ser riya herî kurt 5 demjimêr û 35 hûrdem. Dema ku rêwîtiya bi balafirê demjimêrek û 20 hûrdeman digire. Endezyarê Emerîkî Elon Musk diyar kir ku Hyperloop ji şêweya balafira Concorde avêjera mûşekan pêk tê. Ku ev kepsûla rêwîtiyê di nav boriyekê bê hewayî ya mezin de ye û du qereqolan bi hev ve girê dide. Endezyarê Emerîkî fikra trumbêla elktrîkî Tesla Model S bi kar anî. Ew trumbêla ya ku bi karebê kar dike û ji baştirîn trumbêlê ji aliyê ewlehiyê ve. Elon Musk tekez kir ku awayê Hyperloop ewledartir e, zûtir e, kêmbihatir û rehettir e ji riyên veguhestinê ên din. Elon bi riya tevnivîsa xwe sêweranên projeyê weşand û şêweyên kepsûlan yên ku tê de depoyek ji bo tûrikan û cihek ji bo rêwiyan bi kursiyên rehet tevlî TVyên biçûk peyda dibin. Ev riya veguhestinê dikare navendên mezin ên niştecîh li cîhanê bi hev re girê bide da ku ji bo rêwîtiyên demdirêj kêmtir bike. Ji ber ku gengaz e ku rêwîtiya di navbera Amerîkê û Çînê de tenê du demjimêr dixwe û Musk hêvî dike ku ji sedan 10 lêçûna trêneke lezgîn û çareyek lêçona riyeke esfeltî boriyek were çêkirin. Astengiyên sereke yên li pêş vê projeyê ew in, erêkirinên hikûmetî, pere û daxwaza Musk ku ew bi xwe çavdêriya pêkanîna projeyê bike. Ya paşîn pêşniyar kir ku projeya Hyperloop bibe alternatîvek rêhesinên bilez ên ku dê li Dewletên Yekbûyî bên çêkirin. Projeya Hyperloop dê di dema heft ta 10 salan de cîbecî bibe û ji dêvla 68 milyar dolar ku lêçûna projeya hesînî ya bilez a li Dewletên Yekbûyî ve bidin, wê nêzîkî 6 milyar dolar lêçûn li ser projeya Hyperloop bê dan. Rastiyên li ser Hyperloop. Ew ji hêla mercên hewayê ve nayê bandorkirin, ji ber ku kepsûle dê ji ba, cemed, mij û baranê ve di hundirê lûliyên veguhestinê de bi ewle bin, ku ev ji bo rêwiyan ewlehiyeke bêhtir e ji rêgehên din ên veguhestinê peyda dike. Ew bi birîna elktrîkê naraweste. Ji ber ku di her kepsûleyekê de du an jî zêdetir betariyên lîtoyom îyonî hildigire ku ew piştrast dike ku kepsûle bigihêje armanca xwe. Mesrefa avakirina Hyperloop ji lêçûna çêkirina trêneke bilez pir kêmtir e.